Birayê rêveber eger te pê çinebî tu rêveberî seyê kursîkê re bila yekî dî bêt. Dema baş bît bînerên ajansa xanî em li taxê êtî têne. Xelkê evî taxê gazindeyan ji nebûna avê dikin ew dibêjin piştî ku dest bi dirustbûna cadeyên evî taxê hatiye kirin ew wan arîşeya nebûna avê bû peyda bûye bo mawê du heyvan e. Em dê dîvçûna babe dikin erê egerên vê çendê çi ne û çareserî çi ye? Digel me de bîner bin. Çu îhtiraz gel şerîkê nîne û mal gel hikûmetê jî nîne. Bila dahêra belediyê bêt û ya karebayî amûdê xwe rakin da şarê me çêkin. Da bo me avê berdin em ev mehele hemî tênîne mom. Amûdana bonê borî di rêkê de bîne ev boriyê avê yê di rakirîn em mehtinîn. Vê gavê ha min tankerekê kirî 15 hezaran. Û hîn rojane avê meselen kirin nîne hema ji. Monê monê nîne mo ava borîne hem yê di rakirîn ma dê ji kî veynîn av me nîne mom. Xwedê hema daxwaziya me ev e hema mo. Bên amûdê xwe bedil kin daîra karebê da şarê xwe çêkin camêra ew jî mane mehtil û em jî mayne mehtil. Mehtiliya me çi ye mamo? Em mehtilîn bo avê û ber pêt me. Ber pêt me jî hemî teqn û zêlaqin xwe em neşên her roj biçîne mala camêrekî ma rojeke şeveke du ne. Xwedê qebîl nakin. Me ma daxwaziya me ev e ye. Ku me çi îhtîraz hikûmetê nîne me şerîkê jî nîne. Hema ev e ya ew jî mane sekinî a berê xwe de me kayînê wan hemî mane sekinî mamo. Me arîşa me ev ave ye, ava vexwarinê. Yê dibêjin bes dê li rexekî boriya lê deyn, rexê dî lê nadeyn. Baş e payê dibî rexî çi bikin? Borî ev e, ev e du heyve boriya rakirîn yê avê em dibê avîn, em avê bi xwe dikirîn. Avê em bi xwe dikirîn. Bes arîşa me ew e me divê li her du rexa lê bidin. Ev e kilbistûn çêkir, şareh çêkir, hîşta boriyê avê neînayîne. Başe Xwedê tu kengî boriyet avê înî ma nevêt berî kilbistonî berî şer'î çekey tu boriyet xwêt avê bînî li her dore xwe lê bidey ma ne dirist e a ev teqrîben nêzikî du heyve em dibê av ev e û wekî dijî em sipasiya hikûmeta xwe dikin ku ev şar'e bo me çêkirîn em sipasiya mihafazê dikin ev şar'e bo me çêkirîn em sipasiya we xira dikin. Me çi mişkîla gel hikûmetê nînin. Bes mişkîla me gel daîra avê û kerebê ye. Birayê rêveber eger te pê çinebî tu rêveberî seyê kursîkê re bila yekî dî bêt. Arîşa bijîn Amûda jî piştî cada xirabkirîn welê hatîne hene. E ne heramekî Amûdê li vê menteqê dayîn. Bi ev gereke gereke koniye. Ge heramekî Amûdê lê dayîn. Qe xidanê qit'eyê Rosmawit xwe dit. Yê îcaza îcaza xwe çi diket dest pê diket. Amûdê kedê dergeyê da dayê ra ke rebî were Amûdê xwe rake. Ev e belge diçîne be derê xaniyê wî. Yê biştê bira du sê wereqe kone dê em Amûdê narakin. Ev e çi nav eboz dikin ew alamê dite kirin. Ev tişta me çi serdema nedîtiye. Eva tu behsî êtîtê dikey berî proje dest pê biketin ji layê bajarvaniya Duhokê ve ew kompaniya hat seredana rêveberiya me kir. Projê me piçekê texîr bû li parêzgeha Duhokê nehate rewanekirin bo çi belên dera. Ev em bijînê ev wexte ev ê texîrbûnê ev arîşa peyda kirî. Heke ne arîşa çi rêveberiya ye? Rêveberiya avê vedîtina xwe ya çêkirî û ya biriya parêzgeha Duhokê û ya nûke ya hatiye rewanekirin. Bes ya rêkê wextê bajarvaniya Duhokê biriya parêzgehê ya wa berî ya avê hat bo rewanekirin bo kompaniyekê. Kompanî hat seredana me kir li vêrê me gote kompaniyê jî ewî cihî kar tê de neke here cihekê dî kar tê de bike bes vedaxewe guhê xwe neda me û diyar e ew jî heko dibêjin yê çûy şûlê wî yê xilas bûyê hatî kar tê de kirî. Wekî dî Min a gotî em hemahengî me kirî li gel bajarvaniya Duhokê. Her karekê pêtivî bîtin û erk bîtin ser rêveberî ava Duhokê em amadeyî ne bikeyn. Bes wekî dî jî heke tu bêye sehke rênmayên teknîkî her ayeqekê dikefte di rêka belênderî de bêt belênder çareser ketin. Me ya gotiye belênderî wextê boriyeke avê bişkêtin naçibî tu xelkekî bihêliye bê av. Ew ew madem te karê tê de girî te boriya avê şikandî rênima û qanûn bijîtin vê tu çêkey. Heke rênima û qanûn ez çêkem ew dê bîte çitek rêveberiya ava Duhokê dê çêket.